Di çarçoveya beşdariyê de bername civat de ku li ser ekranên Arkê roja Înê demjimêr nehê şev tê bexşkirin, Mihemed Îsmaîl, berpirsyarê Rêveberiyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku du mebestên sereke ji êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê hene û PYD jî ecendayên Qendîlê cih bi cih kirin û xwest ku şerê Qendîlê bêne nava bajarê Efrînê. Rastî şerê wê yanî ji du aliya ve kêmayî tê de heye. Tirka îstiqlal kir dijî berê Tirkiye hesasiyeta miletê me li derbarê Tirkiye heye, Tirkiye ne heqê miletê Kurd re ye. Musadera heqê cizekî mezin ji miletê Kurd dehên sala musadere kiriye. Helwêsta Kurdî li cem Tirka ne cihê rehetî ye, ne cihê razîbendî ye. Berê li mehanakî digere. Ku tehdê li miletê me bike, ku kêşeya kurdî û qediya kurdî tune bike. Mebesta wê siyasî ye jî û cografî ye jî. Siyasî wekû tevgera siyasî kurdî, Efrîn devereke xurrî kurd e, 98% ji pêk yanî kurd e hemî. Teşateke, tişteke, kareke kurdayetî tê de çêbi cem tirkan ne cihê rehetî ye. Aliyê dî jî PYD'ê guh neda vê meselehe. PYD'ê jî hinek zerae û tişt xistin destê Tirka. Yanî peykerê Ocalan û sûretê wî û alê xwe û mewdûeke û devereke muxleq ana alîkî girtî bi yek tê de şer bike zane du'f e yanî ne piştvekirî bi. PYD'ê siyasetê xati Piştevaniya îtîmada li ser Amerîkan e, esas ino Amerîkan nahêlin kes îşê xwe ji wa bîne. Ev murahinatê şaş çêbûyî. Welatê me jî ji alîkî dî ve jî PYD bi rastî ecindê Qendîl tenfîz dike, dixwaze şerê xwe û Tirkî bîne ser hesabê miletê Efrînê û mesela Sûrî de. Ev ewamilê he hemî. Tirkiye jî şerê Qendîl bike li Efrînê heleqa zeîf e bi tir armancên xwe pêk tînin. Yanî ser vî esasî miletê me derîbê de tînin. Em wekû yanî em dibînin tedel miletê Kurd tê li wê dê, tedel qediya Kurdî tê. Heger guhertineke demografî çêbi wê mişkilekî gelkî mezin dirust bibe ji pêşe rojê me re, ji xebata me re. Ya herî ev mesele zehmettir kir dîsa ji her du aliya. Tirkiye biryara navdewletî binpê dike û guhdanê lê nake û berdewam e di şerê xwe de. PYD jî destê xwe avêt rijêmê û xwestan vêca ne rijêm û ne quwatê rijêmê ne cêşê rijêmê hat. Heger cêş bi belkî dihere sekenekî. Lê mîlîşiyatê gi hatin gi nav xelkê û te'derê metirsiya me gelekî ji mesela hatina mîlîşiyata gi ew mîlîşiyat nehatine berevaniyê di ber Efrîn de bikin û şerê Tirka jî bikin û neketine şer de. Ew mîlîşiyat hatine isbat bikin ku rijêm li her derî ye, rijêm li her cihekî cihê wê heye, me'newiyen ji rijêmê re baş e û miletê me gazinda me û kazayna me heye ku ev mîlîşiyatê he wê metirsî gelek jî heye ser Întîqamata li ser xelkê me rê dide ku cihatên dî jî eme ji aliyê Tirka û xaseten ew ketaibê li ser Cêş el Hur ve bi navê Cêş el Hur alîkariya Tirka dikir me ev mewqif me nedieciband. Ev zeraa dide her kesî ku bê tedexulê di Efrînê de bike. Efrîn dibe wekû Sûriyakî musexer sahak vekirî ji hemî siraetê navdewletî re, siraetê ecindata re, saetê etrafê siyasî re hemî li ser hesabê Miletê me ser hesabê qediya me, ser hesabê û aramiya deverê. Ev rewşa he heqîqet bi vî şiklî çêbûye. Me Tirk gelkî şaştî kirine, xerabî bi heqê miletê me kiriye û metirsiya me jê heye. Anîna mîlîşiyatên ser bi rijêmê ve cihê metirsîkî zor e li cem miletê me hemiyê û her wisa.